Gundeme Slavures. Mijara me îro danasîna navçeya Şûrê gel a li ser bajarê Xersê ye. Şûrê gel ku bi Tirkî jêra Akkaya dibêjin, ji heft heban yek navçeya li ser bajarê Xersê yê Bakurê Kurdistanê ye. Navê herî kevintirîn ê navçeyê Şûrê gel e. Piştra Qizil Çexçex ango Qizil Çaxçax jî hatiye gotin. Lewra jî di dema Osmaniyan de jêra Qizçaxçax û Qizil Çaxçax gotine. Navê Qizil Çexçex di sala 1961 de hatiye qedexekirin û navê Tirkî Akkaya lê hatiye danîn. Li ser navçeyê 27 gund hene. Li gorî hejmartinên sala 2018 hejmara nüfusa navçeyê bi giştî ji 1985 kesan pêk tê. Li Şûrê gel ji xeynî zimanê Kurdî, zaraveya kurmancî bi zimanên Qefqasî û Azerî jî tê axaftin. Di serdemên berê de bi boneya şer û cengan gelek herêm hatine valakirin û însanên wê herêmê birine li hin herêmên din bicîkirine. Ev siyaseta desthilatdaran li aliyekî jî bi armanca bişaftinê hatiye kirin û însan ji cîwarên xwe hatine dûrxistin. Bi vê boneyê jî li herêma navçeya Şûrê gel Azerî û terekeme hatine bicîkirin. Firahiya erdê navçeyê 505 kilometre ye. Bilindahî ji rûyê avê 1477 metre ye. Navçe li ser sînorê Ermenistanê ye. Di sala 1987 de bûye navçe. Navçeyê ku navê wê yê herî kevin Şûrê gel e, di sala 1534 de tevlî xaka Osmaniyan tê kirin. Di şerê sala 1877 de ku weke herba not û siyan tê zanîn de di encama şerê navbera Osmaniyan û Urzê Çarlikê de bi qasî 40 salan di destê Urz de maye. Di sala 1918 de piştî şoreşa Bolşevîkê bi lehevkirina Brest-Litovsk radestê Osmaniyan hatiye kirin. Di kurtedemekî de herêm ewlî dikeve destê Ermenan û piştra dikeve destê İngilîzan. Piştî ku İngilîz ji vê derê vetikişin, herêm ji Ermenî û Gurciyan re dimîne. Di 25 meha Nîsanê ya sala 1918 de tevlî xaka Osmaniyan tê kirin. Di mehên Nîsan û Gulanê yên sala 1918 de bi têketina Ermeniyan artêşa Osmaniyan neçar maye ji herêmê vekişe. Gelê herêmê ku dixwaze bibe asteng di çarçoveya derfetên xwe de di 5 meha mijdarê ya sala 1918 de bi navê Konseya İslamiya Netewî hikûmeta xwecihî tê ava kirin. Ev hikûmeta ku Şûrê gel jî di navê de bû, di 18 meha çileya sala 1919 de navê Komara Kafkasyaya ya Başûr Rojava digire. Şûrê gel di siyê meha cotmehê ya sala 1920 de bi şerê navê rizgariya Tirkan herêm ji aliyê hêzên Tirk ve hatiye dagir kirin. Bi lehevkirina Qers û Moskowayê ya sala 1921 sînorê navçeyê Jinûbê hatiye diyar kirin û bi avakirina Komara Tirkiye re weke navçe dane ser bajarê Xersê. Şûrê gel ji Rojhilat ve bi Ermenistanê ve ji Başûr û Rojava ve bi Xersê û ji Bakur ve bi Zar û Şadê ve sînordar e. Sînorê navçeyê û Ermenistanê 52 kilometre dirêj e. Deriyê sînorê Kurdistanê û Ermenistanê ku li Şûrê gel bû, di sala 1993 de hate girtin. Rêya trênê ku di nava Şûrê gel de derbas dibe, hetanî deriyê sînor hebû, bi salan rêya çûn û hatina navbera Kurdistan û Ermenistanê bû. Bilindahiya navçeyê ji asta behrê 1477 metre bilind e. Her çi qas bilindahiya navçeyê hebe jî, xwedî rasteyên fireh û bejahiyên bozik e jî. Ji ber dijwariya avhewayê eraziyên herêmê ji bo çandiniyê zêde neguncanin. Çemê Qersê ku jêderka wî ji navçeya Kamûşan dertê û çemê Qeraxan ê ji herêma Terelikê dertê di navçeyê de derbas dibin û diherikin ser bendava Zar û Şatê li Rojavayê navçeyê. Di heman demê de çemê Qersê sînorê Kurdistanê û Ermenistanê çêdike. Avhewaya navçeyê zivistana sar û bi berf, havînan, hênik û bi barîn derbas dibe. Li Kurdistanê herêma herî sar herêma Qersê ye. Peyva Qers bi xwe têkildarî sermayê ye. Qers, Qersîn, Qersandin di wateya donmaya Tirkî de ye. Dema zindiyeke ji ber sermayê bicemide dibêjin sermana qefil ye ango Qers ye. Têkildarî navê Qersê taybetmendiyeke din jî heye, ji roja dawiya meha çile û destpêka kanûna paşîn ra yanê veqetîna meha kanûn û çile ra lawê Qers tê gotin. Yanê şeva herî sar e. Nüfusa navçeyê ji bilî Kurdan, koçberên aliyê Kafkas û Azerbaycanê pêk tê. Zimanê Kurdî û Azerî li herêmê berbelav e. Li herêmê terekeme gelekin û xwe Tirk nahesibînin.
terekeme li Kurdistan, Türkiye, İran, Gürcistan, Dağistan û Ukraynayê dijîn. Li Bakurê Kurdistanê li hinek gundên Ardaxan, Xers, Sêwas û Erzeromê jî hene. Ji wan re Qereqapak jî dibêjin. Dewleta Osmanî û Tirkiye terekemeyan kom bi kom anîne li Kurdistanê bicîkirine. Bi vî hawî xwestinê nüfusa Kurdan li Kurdistanê kêm bikin. Di salên heştê û nodî da Efgan, Azerî, İran û her wekî din jî anîne li Kurdistanê bicîkirine. Ev etnopolîtîkaya dugela Tirk hê jî berdewam e. Li ser peyva terekeme û bingeha vê berê gelek gengeşî û nîqaş hene. Li gorî dîroka Tirkiyeya fermî terekeme yek ji berên Tirk ên Qafqasî ne û di dema Selçukî û Osmaniyan de bûne misilman. Lê wekî tê zanîn ti bawerî bi dîroka fermî ya komara Tirkiye nabe. Hin terekeme xwe ne bingeh Tirk, lê Qafqasî dihesibînin. Ji bo vê nêrîna xwe jî çand, zargotin û peyvên nehatine bişaftin nîşan didin ku bi rastî jî bi piranî dişibin Qafqasan. Hinek dîroknas jî dibêjin terekeme ji Erebistana Suudî hatine û eşîreke koçbera Ereban in. Li gorî îdaya wan di dema belavbûna ola Îslamê ya li Kurdistan û Anatolyayê da hin eşîrên Ereban ji Mekkeya Erebistana Suudî hatine bicih bûne. Terakî Mekke yani kesên Mekke terikandine. Bi demêra bi awayê terakî me terekeme şikil girtiye. Ji bo vê îdayê jî hembelîbûna terekemeyan salnameyên Osmaniyan û her wekî din nîşan didin. Terekeme hettanî demên dawiya Osmaniyan bi piranî mezheba hembelî diheviyan. Bi bandora senteza Tirk-Îslamê ra vegeriyane mezhebê Henîfî, lê li herêmê hê jî hembelî hene. Dîroknasên Uruz, Qereqapak an terekeme kesên ji İran û Qafqasyayê hatine û li herêma weke Aleksandropol bicîhbûne ra dibêjin. Hinek terekeme jî ji xwe ra dibêjin terkekeme. Dîroka fermiya dewleta Tirk wekî tê zanîn ji gelên li Tirkiye dijîn ra dibêjin Tirk û dibêjin ew ji bera Tirkên oxizî hatine. Bi piranî terekemeyan bi Azeriyan ve girê didin. Lê Azerî bi xwe jî terekemeyan ji xwe nahesibînin û wan napejirînin. Bi sedan pêkenok û çîrokên Azeriyan ên ku terekemeyên biçûk dixin hene. Li Şûrê gel gelek bermahiyên kevnar û dîrokî hene. Li gundê kilîseyê ku bi Tirkî jêra Esenyayê la dibêjin dêra dirêj û xirabeyên dîrokî û kevnar hene. Li Tîknîsê, qela Tîknîsê, li ergana kevin du dêr û aşekî avê, li gundê Spasovka dêra Spasovka û li gundê İbiş, qela İbiş ciyên dîrokî û kevnar hene. Keleha Tıknîs di navbera salên 809 û 914 da di serdema Sinbad Pakradûniya yekem da hatiye çêkirin. Kele hetanî sed sala bîstan jî saxlem bûye, lê bi demêra hatiye rewşa xirabeyê. Gundê ku keleh lêye berê li ser zar û şadê bû. Piştî ku Şûrêgel statûya navçeyê girt, dane ser Şûrêgel. Di nav sînorê navçeyê da çemê Melûs, çemê Qeraxan, çemê Qersê, çemê Zûwa û çemê Tîknîs hene. Li herêma Spasovka geliyê Şûrêgel yani Akkaya Kanyonu heye ku yek ji ciyên hêjayî Seyranê û dîtinê ye. Gelî di nava deştekî bê darûber de bi awayekî heybet bala meriv dikişîne. Gelî dey kilometre dirêj di navbera gundên Spasovka û Ergana kevin de ye. Ava çemê Qersê divir da derbas dibe, dikeve ser bendan ve Zarûşadê. Her wiha rêya trênê ya navbera Qersê û Ermenistanê di nav Şûrêgel da derbas dibe. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Şûrêgel a li ser bajarê Qersê bû. Em ê hewl bidin heftaya bê bi danasîna navçeyekî din derkevin pêşberî we. Hetanî wê demê hayîş xwe bûn. Silav û rêz.